Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 217. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa rastkirtina, rastgirtina, rastkirina sefa cemaetê dikir û ka çawa mû sefa ewil temam bike û mû li kû de sefê bisekine, mû çawa milê xwe bide hevûde û valahiyê nehil neqeba sefên xwe de me behsa vê meselê dikira. Em gihabiye hedîsa 1092. Ve an Enes radiyallahu anhu ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qal dibêje enne Resûlullahî qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu selam hûlî got Russû sufûfekum ve qaribû beyneha ve hazû bil a'naqî fewellezî nefsî biyedihî înnî le era şeytane yedxulu min xeleli's seffî keennehel hezefû. Russû sufûfekum, Sefê xwe bi hevdi re tam bi hevdi ve girêdayî bigirine. Sefên xwe bi hevdi ve girêdayî bigirine. Yanî neqeb milê xwe û lingê xwe bidin hevûdi li sefê de. Weqarîbû beyneha, Neqeban sefên xwe de yanî sefa pêşiyê û ya paşê de gelek fireh negirine yanî usûl bigirine, bi teng bigirine heta şewetê. Wa hazû bil e'naqî, bila stoya hewa jî li hîza hevûdi be, stoya hewa yanî yek ne li pêş be, yek ne li paş be. Fewellezî nefsî biyedihî, ez bi wî zatê son dixwim, ez bi wî Xwedê son dixwim ku canê min li destê wî de ye, înnî le era şeytane liyedxulu min xeleli seffî, ez şeytan dibênim, dibînim li nav Valahiyên sefa de diçe û tê, yanî dikeve nav valahiyên sefa de, diqeno îxtilafê bêxin neqeba hewa de, keennehel hezefû, weke kehrika biçûk, fehka bizinê tinî ne, fehka bizinê, ji ya dibêjin kehrik, derna dibêjin karik, ha weke bizina biçûk, weke fehka bizinê li nav va valahiyên sefa hewa de digerî, diqeno îxtilafê bêxin neqeba hewa de. Hedîthun sehîhun rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin ela şertê Muslim. Ev hedîse hedîsek sehîh e, gora Ebû Dawûd neqil kiriye, lê belê muwafiqê, munasibê şertê Muslim e. Yanî şertê wê û şertê Muslim ji hev digirine. Hedîsa 1093. Ve anhu, dîsa ji kê hatiye neqilkirin? Ji Enes hatiye neqilkirin. Enne Resûlullahî qal, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Etimmu seffel muqeddeme thummellezî yelîhî, fema kane mîn neqsin felyekun fisseffil muexxer. Etimmu seffel muqeddem, ewil sefa pêşê temam bikin. Ewil sefa pêşê temam bikin, thummellezî yelîhî, piştî ya piştî wê. Û fema kane mîn naqsin heke nuqsanî kim mîne, yanî em bijî saf temam nebî, heke nuqsanî kim bî mîne, felyekun fi safil muexxer, bila ew nuqsanî mîne li safa dawiyê de, bila nuqsanî mîne li safa dûvahiyê de, yanî safa safên pêşewê de valahî ne neminitê de. Belê, rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin hesen, ev hedîsa Ebû Dawûd bi senedek sehîh, senedek hesen neqil kiriye. Hedîsa 1094ê, Ve an Aîşete radiyallahu anha, ji Aîşe hatiye neqilkirin, ya me Aîşe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qalet, hûlî gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûlî got, Înnallahe ve melaîketehu yusallûne ala meyamînis-sufûf, Xwedê û milyaket selewata tînin ser rastên olê rastê yê sefa. Safên olê rastê. Olê rastê yê safa, Xwedê û milyaket selewatê tînin serê. Selewata Xwedê mana wê çi ye? Rehma xwe li wan dibarîne. Selewata milyaketa çi ye? Îstixfarê ji wan re tînin. Wan talba yanî daxwaziya dua bexşandinê ji Xwedê dixwazine derheqê wan de. Belê, rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin ela şertê Muslim, ev Ebû Dawûd neqil kiriye gora senedekê gora yanî şertê Muslim. Ve fîhî reculun muxtelefun fî tewthîqîhî, lê belê li vê senedê de zelamekî navê zelamkê derbas dibe her yanî tam. Ecaba zelamê ewlehîye neye ewlehîye tê de şubhe heye. Belê, hedîsa 1095. Ve anil Bera'i radiyallahu anhu ji Bera hate neqilkirin Xwedê ji razî be qale, Kunna îza salleyna xelfe Rasûlîllahî sallallahu aleyh ve selleme me wextê li pey Pêxemberê Xwedê nimêj dikir, cemaet me pey Pêxemberê Xwedê nimêj dikir, ehbebna en nekûne an yemînîhî me diva em li olê wî yê rastê bisekinî. Em li sefa yanî olê sefê ye rastê bisekinî. Yuqbilu aleyna bi wechihî di wexto wextê pişt yanî berê xwe daye cemaetê rûyê xwe bide me. Çunku rûyê peyamberê Xwedê keta olê rastê yê sefê tam naketa pêşberî wî. Keta olê yanî milê xwe yê rastê dido cemaetê dido pêşiya cemaetê berê wî keta olê rastê. Belê, yuqbilu alem fesemi'tuhu yequl, min ji pêxemberê Xwedê sehkê hûrî digota, Rabbî qînî ezabe ezabeke yewme teb'esu ew tecme'u îbadek. Ya çi hûrî çi dua kira pêxemberê Xwedê digota, Rabbî qînî ezabek yewme teb'esu îbadek. Rabbî qînî ezabek yewme teb'esu îbadek. Ya Rabbî te min ji ezabê xwe biparêzî roja te ebdên xwe bînî ber mehşerê. Ya Rabbî tu roja ebdên xwe kom bikî bînî ber mehşerê tu me ji ezabê xwe biparêzî ya Rabbî. Em jî vê duayê dikî. Ya Rabbî tu me jî biparêzî roja te ebdên xwe kom kirine û anîne ber mehşerê. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1096. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hûrî got, Wessîtul îmame ve suddul xelele. Îmam tam bînin li nava xwe de. Nava xwe de nî. Bila ne nêzîkî alê safêke bisekine, bila tam li nava safê de bisekine. Pêşiya nava safê de bisekine. Nav, belê. Û wesudû el xelele valahiya tijî bikin. Valahiya safên xwe tijî bikin. Bila îmam tam li nava safê de bisekine. Yanî pêşiya navçiya safê bisekine. Ne nêzîktir alê rastê, nêzîktir alê çepê, no. Belê, rewahu Ebû Dawûd. Ev hedîsa Ebû Dawûd neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Babu fadli suneni ratibeti me'el feraidi ve beyani eqelliha ve ekmeliha ve ma beynehuma. Ev behsa hel derheqê sunnetê rewatib de ne. Sunnetê rewatib me'el feraidi yanî sunnetê rewatib çi ne? Ew ên ku mû yan pêşiya nimêjên ferz yan piştî nimêjên ferz dike. Ew nimêjên sunnet yan ji beriya nimêjê, nimêja ferz yan piştî nimêja ferz dike, yanî tabi'ê nimêja ferz ji re dibêjin sunnetê ratîbe, sunenê ratîbe. We beyanê eqelîha, ka kêmtirînê va çiqas e û we ekmelîha, kamiltirê va, bêhtirînê va çiqas e û ma beynehuma neqeba wa de çiqa hene. Yanî ka mû tam bike çiqas çend rik'et in, Mû kêm bike çend rik'et in, mû navçî bike çend rik'et in. Derheqê vê de ne. Hedîsa 1097. An Ummil Mu'minîn Ummî Hebîbete Remlete bintî Ebî Sufyan ji Ummul Mu'minîn dayika mu'mina jina Pêxemberê Xwedê ji Ummu Hebîbe Remla keça Ebû Sufyan hatiye neqilkirin radiyallahu anhuma Xwedê ji wê û bavê wê razî be. Qalet, Hûrî gotiye, Ummu Hebîbe, Semi'tu Rasûlallahî yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Yeqûlu ma min ebdin muslimin, yeqûl, ma min ebdin muslimin yusallî lillahî teala kulle yewmin thintey eşrete rek'eten tetewwu'en geyrel ferîdati illa benallahu lehu beyten fil cenneh ew illa buniye lehu beytun fil cenneh. Dibêje çi? Dibêje ma min ebdin muslimin, Ti ebdê misilman tinîne ku yusallî lillahî teala kulle yewmin, her rû ji bo Xwedê nimêj bike, thintey eşrete rik'eten, 12 rik'et o. Her rû ji bo Xwedê 12 rik'et nimêj bike, tetewwu'en, nafîle, geyrel ferîdatî, ne ferz, nafîle, sunnet, 12 rik'et nimêj bike, îlla benallahu lehu beyten fil cennetî, Xwedê mutleqa ve mutleqa jê re Qesrkê li cennetê de ava bike. Ew îlla buniye lehu fil cennetî yan jî mutleqa we mutleqa qesrkê li cennetê de jê re bê avakirin. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê. Hedîsa 1098. Ve an İbni Umar radiyallahu anhuma ji İbni Umar hatiye neqilkirin Xwedê ji wî bavê razî be, qale, Salleytu ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve selleme, Min bi Pêxemberê Xwedê re nimêj kir, cemaet nimêj kir, rek'eteyni qebla zuhrî, nexê min nimêj kir, yanî Pêxemberê Xwedê re rojekê, rek'eteyni qebla zuhrî, di rik'et ji beriya nimêja nîvro, Di rik'etê sunnet ji beriya nimêja nîvro, we rek'eteynî ba'deha, di rik'et piştî nimêja nîvro, we rek'eteynî ba'del cumu'etî, di rik'et piştî nimêja îniyê, nimêja xutbê, we rek'eteynî ba'del mexribî, di rik'et piştî nimêja mexrebê, we rek'eteynî ba'del îşa, di rik'et piştî nimêja eşayê, Min hûlî pêxemberê Xwedê re kir. Pêxemberê Xwedê hûlî nimêj kir, min jî hûlî kir. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her du neqil kirine. Hedîsa 1099. Ve an Abdullah ibn Mughaffel radiyallahu anhu qal, ji Abdullahê kurê Mughaffel hate neqilkirin Xwedê jê razî be, qal, gotiye, Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûlî got, Beyne kulli ezaneyni salatun, neqeba her bang û qametê de nimêjik heye. Neqeba her bang û qametê de nimêjik heye, lê belê ne nimêja farz, nimêja sunnet, beyne kulli ezaneynî selatun, dîsa tekrar kir, neqeba her bangê û qametê de nimêjik heye, beyne kulli ezaneynî selatun, sê neqla tekrar kir, qale fi's-saliseti limen şa, cara sisa de got, heçî bivê. Heçî bivê, yanî kore neqeba bongê û qametê de nimêjkê bike, heçî bivê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Xwişk û birayên ezîz, bila li vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.